Bînerên paytext evro bi amadebûna Serokwezîran Mesrûr Barzanî hoya bangeşa fermî ya partî li parêzgeha Duhokê dest pê kir. Germûguriya bangeşê Akrê jî vegirtiye. Akrê bûye gorepaneka germûgura hemî hizbên Kurdistanî. Wekî dîmenan da diyar partî jî êdî awayekê sarinçrakêş karê xwe kiriye. Li hemî kolan û cihên geştyariyên û cihên diyariyên Akrê ku nûke ez ber derya Qişlê me alayê xwe yê zer ev cadeyê hemî zer kiriye û bûye cihê serenca xelkî û xelkek xelkekî geştyar dihêt em bêjin wêneyan gel bigirîn. Eger em behs bikin li sinûnê parêzgeha Duhokê zêdetir ji 770 hezar kesan mafê dengdanê heye. Ev bi tenê li sinûrê parêzgeha Duhokê bi hemî qezayên xwe ve. Serencam da 59 kandîdan xwe kandîd kiriye ji bo 12 kursîkên perlemanî. Ji wan 12 kursîkên perlemanî sê ji wana ji bo afretan e, yek jî kursiya kota ye, heştên din jî bo zelama. Li Akrê jî eger em behsê sinûrê liqa niha Partî Demokratî Kurdistan kin ku liqa qeza Akrê û Berdereşî ye, em bêjin şeş kandîd hene ku êketî jî bi tenê em bêjin kandîdek heye. Serokê fraksiyona Newayê Nû jî parêzgeha Duhokê hemiyê jî her xelkê qeza Akrê ye. Em bêjin hizba Helwê jî kandîdek li vêrê heye. Take hizb ku em bêjin yekgirtûa jî afretek li vêrê kandîd kiriyan ku bi tenê kandîdek e. Take hizb ez bawerim beregil e ku li Akrê çi kandîd nîne. Eger ne Akrê gorepaneka geleka germ e hemî hizbên Kurdistaniye û hemî layenan kandîd ji xelkê Akrê tê de hene.